Fîstevala Dihokê ya Semayê wekir gelek serbazên berze em bibînîn. Evên ku xizmeteke geleka baş kirî bi nivîsîn û parastina kiltûr û çanda kurdî lê ew di jorê xwe ve ne her tişt nivîsiye bi ciwanî. Renge kesên pispor gele cara çav wana ketibin ji bo ku ew zêdetir bi taybetî jî vî kiltûrî parêzin. Lê ev ê di nava fîstevalê de bi taybetî jî dilê wana xweştir bî çimkî vê carê wana ji nizîktir ve ew dîtin û aşna bîn bi wê xizmetê eva wana kirî bi taybetî jî dîr ji heta çavkên kamîran ji yek ji wan kesan jî ku ji Bakurê Kurdistanê bi taybetî jî li Diyarbekirê ku ev rû kel Dihokê ne bi xweşxalî ve Xatû Zeynep Yaş e vekoler gel me de ye. Zeynep xan tu gelek gelek bi xêr hatî. Sax bî nav xêrê Gelek keyfa me hat. Gelek spas. Her çar parçeyên Kurdistanê ev rû li Dihokê ne mala hemiya ye jî. Sax bin. Fîstevalê jî wekir hemî kom ve bid. Ji bo we çawa bû yanî ew xizmeta hîn dikin Li cihekî hosa hîn bînin berçav e. Ê bi rastî mebesta me ya kar û xebatê me ev e. Yanî dema em va kara dikin em dibêjin em semyanê xwe yê milî em hewl didin bixin xizmeta milet de. Xistina ji bo em vekoler in, em dertînin. Baş e ji bo bikeve xizmeta milet de çi jê re lazim e? Lazim e pê re bijî milet, pê nav de bijî. Û jê sûd werbigire, bibîne û pê kêfxweş bibe û dilxweş bibe, motîvasyona milet pê çê bibe ku karibe do bo îro veguhezîne. Yanî dema em va dibînin hêviya me xurttir dibe, moral û motîvasyona me bilindtir dibe ji bo ku em bêtir girîngiyê dibînin ew xebat bêtir çawa bi kêr tê. Yanî ji bo wekî bi rastî ev festîvala derfetekî gelekî Hêja bû ji bo min ku min dît ev nirx nirxên me çendî dewlemend û çendî hîna jî gereke em bînin ba hev û dî û Zengîn e, zengîn e kultur û çanda kurdî. Hindik ji wê hatiye dizîn ji neteweyên dewrûberê me, welatên dewrûberê me ku em zêdetir biparêzîn, neyê te dizîn. Ê bi rastî ez vê gotina xwe her carê dibêjim. Dema em bizanibin yê me çi ye, em ê bizanibin çi hatiye dizîn. Gelek can. Berî her tiştekî lazimî pê heye em bizanibin ê me çi ye. Dema me li ba xwe me ew parast, me me li ser kar kir, me xiste jiyana xwe de ji xwe ew yê me ye. Yek bibe jî wê bibe dizê me. Yanî bû dizê me jî ew bêtir wê neheqî xwe dike. Yanî ji ber wê ez dibînim. Wek dizî erê tiştekî gelekî nexweş e lê dewlemendiya me jî nîşan dide. Heger tiştekî me tine me ma çawa were dizîn? Yanî ji wan vekolînên te heta nûke êdî encam dayîn û bi nivîsîn te parastîn derketiye çand û filiklor û kelepûra kurdî me çi heye? Ta nûka min cara pêşî min li ser Eyşeşan wek vekolînekî kir. Ew bû pirtûkek. Û 12 CD pê re yanî 150 stranên wê tevî jiyan û serpêhatiya wê ya hunerî wek dokumantekî kitêbekê dokumantî me sala 2008 de me çap kir wek Enstîtuya Kelepûrê Kurdî li Silêmanî û li Duhokê. Wê çaxê çap kirin li vê dirê çêbû. Pey re min weke şakarên muzika kurdî ku li ser jiyana 110 hunermend û dengbêjên muzika kurdî bûn. 110. 110 hunermend. Yanî ji dewra Evdalê Zeynikê 1803 ta 2013. Yanî li ser 150 hunermendî Wek bijareyek. Hem jiyana wan, hem stranên wan, hem Belê. hem tişt we nivîsî. Ne her tişt. Min bi rastî weke flashback, flashbackekî bû ji ber ku her hunermendek ji xwe bi kitêba berhemê wan hene. Ya kê ji hemiya bi zehmettir bî heta tu berhemê wî bi dest bixî, jiyana wî lê bizanî, zanyariya werbigirî? Bi rastî yê berê hatine nivîsîn gelekê ji we hemû pir zehmet in. Yanî zehmetiya wa jî çi ye? Ji ber ku Arşîvê me yê Kurdan arşîvek me yê netewî tune ye ku em serî lê bidin, em bi derbarê çand û huner û berhemên Kurdî de, kurdewarî de em zêdetir karibin pêzanînan peyda bikin. Em ji nûn û ji ser zarê gel, ser zarê ew kesê ku şahidî li wa dema kirine. Êdî gunda bigerê û. Em hemû mesela yê em bêjin Meyrem Xan me niha nivîsiye. Ez bawer im hema tenê min bi xwe Meyrem Xan ji bo gotar û ji bo pirtûk û ji bo berhemê wê koleksiyona wê. Min 4-5 cara min ji nû ve nivîsandiye. Niha hewl didim ji nû ve binivîsim ji ber ku her carekê em tiştê nûtir peyda dikin. Yanî hemû ji yek û du zortir e ji ber ku paşxaneya Kurdan ji aliyê çand û hunerê ve em mixabin em me arşîvekî yekgirtî tune ne. Baş e tu xwe jî serperiştiyara muzexaneyeke li Diyarbekirê me muzexane hene cilên me tê de parastîne kel û pelên me tê de parastîne. Hîn zir nakin êdî muzexaneyeke ziman, muzexaneyeke stran, muzexaneyeke folklor ku heta dîlan û ew jî tê de bên parastin erşîvkirin. Min hewl da ez muzeyek ji muzika kurdî re jî heta muzika Mezopotamyayê re ez ava bikim bes mixabin derfet dest nedan. Hêviya yekê vê carê êdî madem ev fîstîval çêbî derfetên wisa jî çê bibin. Hêvî dikim hêvî dikim ev bibe pengavek ji bo va xebatê wisa. Ji bo min jî hêviyeke ye bi rastî. Ez wek muzekarekî ji ber ku me muze ava kiriye yek damezrênera muzeyê me û 14 sal e 13 14 sal e karê min muzekarî ye. Ez her û daîm di xizmeta miletê xwe de me ku van xebata berçav bikim. Zeynep xan gelek cara ha em jî heval geştekê dikîn rîniştîne stranekê dibêjîn du sê peyveka em xelet bêjîn hindek ji bîra me çit em nizanîn ew kare jî we kiriye nivîsandina wan stranên filkloriyên keleporî heta çi rade bi taybetî jî ev giring e û ji bo te nivîsandina kî stranê êdî tu mendehûş biye maya heybetî ev tişte tê de hene we nivîsandiye baş e ku neyê te ji bîr kirin. Ê bi rastî stranê kurdî yanî stranê me em dikarin hinekî ji nav hev derînin. Stranê me yê gelerî zimanê we gelekî fesîh e. Yanî dema dibe gelerî ji xwe dibe milkê miletekê miletê kurd kîjan zaravî biaxive ji wê stranê fêm dike. Bi raya min. Yanî ana dema ez li stranekî hewramî, stranekî lorî, lekî, Stranekî goranî an jî her çi şêwezareke kurdî hatibe nivîsîn te ez wê zaravê nizanibim jî dema bibe gelerî ew strane wek ruhiyetekî netewî pê re ye ew wek ku tu bi xwe wê zanîtin hîs dikî. Yanî ji ber wê kê evene evena astengeke û pirsgirêkeke bi rastî. Lê belê nivîsîna tekstên stranên gelerî Nivîsî tekst ew pir giring e ji ber ku heta nûke me lîteraturekê alfabeya folklorê kurdî nîne. Yanî em weke ez niha heman wextî yek ji endamê Weqfa Mezopotamyayê me ku beşê me yê folklorê heye. Em handanekî dikin ji bo ku em karibin zimannasan, zimanzanan, Ew kesê li ser ziman û folklor û çanda kurdî xebat kirine, em wan bigînin hevûdê, em lîteraturekî, alfabeyekî nivîsîna folklora kurdî jî em karibin peyda bikin. Em bi yanî yekî em bi hawakî yekgirtî dema em tekstê xwe yê folklorî dinivîsin, çawa stranê me bûne gelerî, nivîsîna me jî bibe bi wê şêweyî ku devokê me pê re têk neçin. Yanî dema. Kî stran nivîsîna wê gelek zehmet bî heta bi deste ketî? Bi rastî stranên stranên me yê ez bêjim ye Xorasanê, Kurdê Xorasanê Banû Şêrwanî dema min dinivîsand stranê wê bo min hem gelek resen bûn hem gelek zehmet bûn. Lê bi harîkariya wa dosta dost û hevalê ku em nas dikin Em xebateke kolektîf yanî hevkar hevkariyê bi hev re dikin heta em wa dinivîsin. Ji wê ji bo me em fêrî gelek tişta dibin. Ez wek zehmet nabînim, ez wek serfiraziyekî dibînim. Eger gotinek ber nivîsandina wan stranan jî kurdiya te gelek baş û xweş e yanî şirîn e. Feyda wê gelekî li me heye bi rastî. Ji bo me ew e ji xwe stranê parastina stranê parastina kelepûrekî dêrîn û zimanê fesîh e. Divê peywendiya te jî digel dengbêja, digel hunermenda jî gelek baş be. Yanî baş. Gel xwe jî car û bar strana dibêjî evê tu dinivîsî? Wela ez bi xwe nabêjim. Berê berê min digot lê çawa min dest pê kiriye hingî ez lê godar dikim êdî pêwîstî pê nabînim ji xwe li ber mezinayiya we ez dengê xwe bilind dikim bêjim ez zanim yanî. Ez guhdarvanekî gelekî baş im. Rastî jî ew karê hîn jî dikin gelek gelek mezin e. Cihê destxweşiyê ye. Gelek spas. Û em gelek gelek xweşhal bîn keyfa me gelek hat ku kesên wek te jî êdî ev rêk birî hîn evro van du rojan jî di nava fîstîvalê de bîn ji bo ku Zêdetir pêk ve kar bikin çand û kiltûr û ziman û dîlana kurdî biparêzin. Aynî em jî gelek ez jî gelekî kêfxweş im vê derê bi we re. Û beşdarî bername we gelek spasiya we dikim, destxweşî li we dikim. Zeynep Yaş. Saxbî. Gelek gelek spas. Saxbî, ser çavê min. Dî vî awayî ye ew kesên weke min li destpêkê jî gotî hene serbazên win in yên berze ne wextê mirov bîne keyfa mirovî gelek tê ez bawer dikim keyfa we jî tê taybetî jî di van di roja de ev mêvan û kesayetiyê Tosal bajarê Duhokê we dîtîne. Her şad bijîn.